Ev balefirxaneya Himêmîm ya ku di bin destê rejîma Esed de ye li bajarê Laziqiyê. Di vê balefirxaneyê de leşkerên Rûsî rêûresmên leşkerî yên serkeftinê li gel çekdarên rejîma Esed li dar dixin. Di wî demê ku Rûsya li ser astê navdewletî dibêje ku ew li gel hêzên navdewletî rewşa Sûriyê bi riyên diplomasî û dûrî çareseriyên leşkerî çareser dike. Bi taybetî di wî demê ku Rûsya ragihandî ku ew hewl didin ku bajarê Helebê tevlî agirbestê bikin, rêûresmên serkeftinê bi rê ve birin li balefirxaneya Himêmîm li bajarê Laziqiyê û paşre 48 demijmêran bajarê Helebê tevlî agirbestê kirin. Li bajarekî din ew jî bajarê Tedmurê yê Şînwarî yê ku ji berî demekî di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de bû û piştî ku her yek ji Rûsya û rejîma Esed ragihandin ku ewan bajarê Tedmurê yê Şînwarî ji destê DAIŞ derxistin, Ahengên taybet bi muzîka simfonî ji bo leşkerê Rûsî û çekdarên rejîma Esed li ser şanoa Şînwarî ya bajarê Tedmurê hatin lidarxistin bi serpereştiya Kremlina Rûsî ya ku serkeftinên leşkerê xwe li Sûriyê bi berzî dinerxandin, bi taybetî li bajarê Tedmurê. Tê zanîn ku Rûsya li gel hêzên navdewletî wekû Amerîka û Yekîtiya Ewropa rewşa Sûriyê bi wurdî dişopîne û her hewlekî navdewletî ji bo şermezarkirina binpêkirinên Esed red dike ku ji berî niha jî mafê vîtoyê di berjewendiya Esed de bikar anîbû û ji berî du rojan jî careke din bibû sedem ku Encumena Ewlehiya Navdewletî daxuyaniya şermezarkirina kiryarên Esed li bajarê Helebê rabighîne û di heman demî de li Sûriyê aheng û rêûresmên leşkerî yên taybet bi serkeftinên leşkerî yên Rûsî li dar dixin. Zêd Hesen, Ark.